Di dema ku ev derî li ber çavê mirovekî çend xulekan raweste, aciz dibe. Lê Birîndar Brahîm ji dema ew ji dayika xwe bûye, wî dinya li ber çavê xwe nedîtiye. Û her çiqasî rewşa wî zehmet be jî, wî bi vîn û baweriyeke xurt hêviyên xwe ji jiyanê sar nekirine û di rêya awaz û saz û helbestê re hestên xwe bi derdora xwe re parve dike. Hikaya xwe de ez fêrî tembûrê bûm û zehmetiyê min kişandin. Xwedê ez li gor hestê xwe çûm, li gor deng çûm, li gor deng çûm û ez fêrî tembûrê bûm. Ji ber xwe ne kesî gote min û ne kesî ji min re got. Bes carna heval em hebûn ez çûme cem wan ji min re digotin lê didan pêş min ve ez fêr bûm. Dil zengîn a dimêrê te ji dor îro min dihêlê te ji dor beg te ji dor beg zalim. Bizq û amûrên birîndar ne tenê jê re dost û heval bûn ku demê xwe bi wan biborîne û dilê xwe bi jiyanê ronî bike. Lê bi çendên salan jê re bûne derfetek ku xwe bi wan xwedî bike û pêdiviyên jiyana xwe bi wan peyda bike. Her wiha ew di nav gund û herêma xwe de wekî stranbêjekî naskirî deng vedabû ku tevlî şahî û helkeftinên rûniştvanên deverê dibû. Em diçûna daweta me xwe pê xwe dîtkir û em derdiketin cem hevalê xwe sehrata heflata him vê dimeşî jiyana me Xwedê Teala diqedand. Vêca niha niha dinya pêş ketiye û alatê mutetewir derketina û cihazê hedîstir derketina nema îde şixul nemaye piştî ve ew daê niha çêbûyî li rojava nexweş bûyî de. Bi mir hate karsî heyva dilê min dinyayî xweş bû ez têr nedim ji wa peyva rûyê min wekî gula geş bû. Bi mir hate karsî heyva 40 sal in û dayika birîndar moralê wî bilind dike, piştgiriya wî dike û gav bi gav hêzê didiyê. Li gor ku ew ji me re dide xuyakirin ku hemî hewldanên vegerandina dîtina wî neçûn serî, lê dîse jî birîndar bi jîrbûna xwe ev nebînî derbas kir. Ay Xwedê da nabînî. Xwedê me derek, me bire Şamê, me bire Qamişlo, me bire vaxa beleda me bir qey Xwedê Teala nesîbî bû elhamdulillah elhamdulillah. Xwedê ji derekê dê dereke dî dê Xwedê hij dayê aqil dayê Xwedê li gund sax digerhê hevalî hene telefûne kî te reqema xwe diyê bar diştexilê elhamdulillah memnûnê Xwedayê xwe ne tembûrê dixê ji biçûkaya xwe ve me carê lek jê re dikirî heta biçûçik bû hê biçûçik bû. Birîndar dibêje piştî mezinbûna temenê wî Wî hêviyê xwe ji dîtinê qut kirine. Lê hêviyên wî ji jiyanê sar nebûne û ji xwe re helbestan çêdike û saza wan jî amade dike. Ji loma pêwîstiya wî bi piştgiriya saziyên hunerî û helbestvanan heye ku ji xwe re stranên taybet tomar bike û dîse vegere nav şahî û helkeftinên rûniştivanên deverê da ku pêdiviyên jiyana xwe pêk bîne. Jîro Mîtanî, Dengê Amerîka, Girkêlegê.